خودێدا مستۆ ڕاشتیەوێنەی هەڤژین و کەچاخوا ku di sala 2014 de ji komelgeha Xanesoreya qezaya Şingalê ji aliyê çekdarên Daişê ve hatine revandin û heta niha windan e. Piştî 8 salan ji revandina wan, Xwedê da çavareya eşkerekirina çarenivîsa hevjîn û zarokên xwe dike. Pirsgahkom avê têne ji destê rezgarê dibê ez ê çima ba alemê ew dibêjin ew dibêjin heyne kempa holê Sûriyayê dibêjê heyne yanî bes newîrin bêjin em êzîtîne yanî. Bar nakim kuştbin yanî em dibêjin kaçku ew nekuştîne yanî em dibêjin mewcûdin zarok û ew yanî. Ev amelê me ye bes rezgar bikin vanê mayî bigerîn bibînin yanî. 6417 Kurdên Êzidî ji aliyê çekdarên Daişê ve hatine revandin. Heta niha çarenivîsa 2600 kesan nediyar e ku piraniya wan jin û zarok in. Bihar Dawûd koçbereke din a Kurda Êzidî ye li kampa Duhokê çavê wê li eşkerebûna çarenivîsa hevjîn û kurê wê ye ku Daeş ew revandine. Tiştekî ji wan nizanim. Ez nizanim saxin ne mirîne û bi Xwedê ne têlefona ku ne xibare ku ne yekê gotiye me dîtîne. Kurê Mihemirê 20 salên yanî ne zehmeta ev keta 8 sala de wexta ben 9 sala li destê van kafira de bin ne nizanin sax bin ne mirî bin yanî ev dimirinin ev ji mirinê bi zehmetî ra. Li gor amarên Ofîsa Rizgarkirina Revandiyan ser bi hikûmeta Herêma Kurdistanê 3562 revandiyên Kurdên Êzidî ji destê Daişê hatine azadkirin. Di dema êrişên ser Şingalê de çekdarên Daişê nêzîkya 5000 Kurdên Êzidî kuştin. Qurbanî jî di nava 81 gorên bi kom de hatine veşartin. Lê tenê 23 gor hatine vekirin. لا يزال هناك هێژی چارەنویسا بە هەزاران جوان ڕەواندیان نەدیارە حتا ئەو کەسێن گۆڕفاتێن وان ji gorên bi kom hatine derxistin hêjî pişkinîn û nasîna nasname û vegerandina wan bo kes û karên wan nediyare. Kesûkarê wan êzîdiyên revandî bi gumanin ku beşeke wan keç û jinên revandî li gel kesûkarê çekdarên Daişê bo kampa Holê ya Rojavayê Kurdistanê hatibine birin.